Meha Şibatê ye. Ew sal meha Remezanê jî hate gel. Di dilê Bakur de em li erdnigariyekê ku cemed girtî ne. Di bin me de rêyeke zirav dirêj û bi sinûr ku berfê hati bezêrkirin. Esman bê qirar e, carinan rûyê rojê yê sar nîşan dide, carinan jî bi ewran reş dibe. Tenê stûnên telefonê yên di nav berfê de û dengê çiyayên bêdeng bi hewara me tên. Yek jî lawjekê dilsoz ku kuraniya dilê dengbêjekê der tê. Tu wê li ser serê min û Ehmedê Ereb gav gav hatî. Sê saet in em ji nav Wanê derketine. Rêya me ber bi çiyayên berfê ve ne, ber bi welatê pezên Nordizê yên bi 13 parasiyan xwe navdar. Di dawiyê de em gihiştin gundekî bin berfê de winda bûye. Gundê Akraka navçeya Payîzawa Wanê. Li ber deriyê gund xwediyên esil ên vê axê me pêşwazî dikin. Heke Xwedê lê bîne sefera me Mêrdîne em ê nan û helavekên Mêrdînê tevistîne. Kûçikên şivanan yên heybet di çavê wan de dilsozî û ne bawerî hene. Wisa xuya dike ku naxwazin em nêzî emanetên wan, nêzî pezê wan bibin. Bereket bîte. Bereket malê te ser çavê me xêrê Xwedê hûn gele bi xêr hatine hûn ser çava hatine hûn ser sera hane ji wêrê heta êre. Lo Xwedê ji te ez ka navê te bixêr. Navê min Hecî Hisên. Pek gela sar tu vî gundê ye. Xwedê sar bid hemêr heke bo hebe sar e heke bo çune bi sahî bid germ e lîre. Kilwaz lê çunîne. Heke sahî bid germ e piçe bager çê bi piçe bagera vêrê zor e. Peki isolake zor bereket e. Wala inşallah ez niha Xwedê Ramazan jî zistanê. Ez zistan zistan Zivistan hat ket Remezan ket zivistanê diha min wê dî têhnî nabe diha xweş e. Ez bixwe dibêjim. Dibêjim bereketa Remezanê zêde ye. Pêşiyoyê de hat. E e. Çünkü befer hat, av çêbû. E e e rast e. Ke av zêde bin. Ramazan xêr hat. İnşallah. Çi Ramazanê ya çan çi? Wallah Ramazana me gele xweş e. Her me pazekê diya ser jê diket goştê me zaf elhamdulillah. Ya em bo xwe meyve ew jî hemû zebze û yeşillik ji ji wanê ji xwe hero dolmîş tên çend bo xwe tînin. Yani elhamdülillah em xweş derbas dikin Remezan. Ramazan Ramazan. Erê Xwedê goştê me zehf e. Şêra dewlemend. Şiwa ve xoş. Erê wallah. Kuteri ve xoş. Goştê me zehf e. Em cara jî kêrişka dikujin tînin. Wala kêrişka jî em cara tînin hema em dilê me tişte goştê kêrişka jî em çin tînin. Yani goştê pas dixwe dilê reş. Erê Xwedê dilê me. Ez bêjim paşiyê jî her goştê dixwe. Erê erê. Xwedê zanê gelek goştê em dixwanî sale. Yani em goştî gelek kê dixwe. Ama dema dilê me jî em gîskekî ser jê dikin û em xisara ser jê dikin dixwar. Okey. Erê. Tirkî bükülmeze. Ketiye kî de kîş menteqe ko bêje ma. Payzava. Payzava. He. Payzava ama mıntıqa çi bêjne lê? Nodis. Nodis. He. Nodis meşhur e navdeng e. He, nodis meşhur e, nodis navdeng e, pazê nodisê meşhur e. Çand derbazî cinayetî ya çand çi diye? Valla xweş derbas bû. Hûn pêk dikin an? Erê ma bo çem pêk nakin. Şer mer çinî ne? Na valla. Çi ca tiştê we çi. Belkî hûn kî derê hatine lê eslê? Em ji Xirwatê hane lê. Kî ji Xirwatê? Xirwata Kerem Axa. Geverê. E Geverê. Hûn kengî hatine? Ca be valla niza bîn dixwaze çend e? Selam aleyküm. Lê tu baş inşallah. 1900 çendî? 1915 bî çi tiştek we. Ji hatine çi çi xûn me ketiye. Erê xwîn lê ketiye hane lê. Ama bo bo pîrî ve işte. Hej bapîrê bapîra. Çend sala ava kira gunde? Hej bapîrên me ava kirine. 70 80 sal. Çi 70 80 sal babê me. Zêdetir e. Babê me 77 salî weke emrê Xwedê kirî. Ha babê wî jî en az heft pêşî hingî 70 sal bû 150 sal fitir e. Lê ew gelî tifaq in. Erê wala em tifaq in. Ma tifaqa me zindiye her şevê şine malekê çay piştî nivêjê nivêj dikin piştî ngê şine malekê rûne xwarê çay xwe vetxan sera saet nehê dehê. Wala ser serê min ser çayê min. Baş inşallah. Wala baş. Navê te bi xêr. Mihemed. Hacı Mihemed. Çawa niha gund de en emertî mezin. Gund wala ma kesî ya şinî ne ma. Ma ez mûme. Lê. Ya be Xwedê ma dest nede. Niha rêzê de tî ya Sıra nêzkê me pêşiyê wê got ez. mexberê nêzkê mexberê. No. Em dil nade. Ew Hacı Mihemed heyf. Yaşlı gund wê got ez. Tu çawa pêşiya gunde? Bu me gelek e. Kes pêş em ne 10 15 mal ma em mezin ma melê. Çawa tu cînan razî milet razî. Başin hem jî. Tifaqa me xweş e. Kes biya nam me danî em heme bismamê tê ke. Xeberê te tê an? Hema heme heme jî xeberê me dike. Kes awa me Tu nake. çi bêje ew e? Ha gundî da kes hema ki çi bêje çi gotin çûnî ne. Çi Mesela ca çi ca şer mer çi wet gundê me da çê nebîne û çê nebin. Mesela yek bir te gunde em bêjin bu xêşerekî dawetekî kiskek xwastinê. Pirsa te dikin ew. Hemî piya hemî dikin piya min jî ke. Ama em Pirsa te Cemîl. Cemîl û Kerem û hema Kerem, ha, mamî Kerem. Hem mamê û ya Kerem. Heta hûn rıza ve çile bina çi bine? Tabii tabii tabii. Baş e. Ya bu çi bêje bu me gela mühime em. Xwedê zalamek baş e. Nande, merde. Piştî babê xwe Eliyê Rehmetî ew e. Yunusê Rehmetî babê Cemîl wan mamê we. Piştî wê hemiya ew maye. Navê te bi xêr. Navim Kerem. Yarê wala. Peki îsalake Ramazan zistanê hat. Zivistanê hat. Te çi catî Ramazan zistanê dîtibû? Erê wala. Çawan çî zistanê Ramazan? Xwedê zivistanê gele xweş bî, hûnik bî, xweş derbas bî. Giyadînê çawan derbas bû? Giya Xwedê cara wa salê te berê me Remezanê de giya dirî heta wê val me rojî xwe nedixwarin. Nehe? Ne wala em naxweş xwe ne xweş e wa. Te çi rojî nexwîne? Ne wala. Carekê teyr eskerî min pênc lib du sal ez mam pênc xwane ew carî min qeza girtine ve. Te şinowan girte? Eh. Şino yekî te çend girte? Wala hema yekî yek. Ha. E wala. Li vir salname meha Remezanê demsal jî zivistana herî dijwar nîşan dide. Li jiyan bi hemû hêza xwe ve berdewam dike. Çawan derbas bî vê gayê hem zistan hem Ramazan hem gundikî çawan derbas? Tê baş e çok şükür elhamdülillah hemî jî baş e çok şükür. Canê hewe sax be. Remezan jî xweş wala sala kes zivistan nexweş bî. Eger nexweşî dît. Belê çok şükür baş e vê gavê. Peki gayê çawan derbas? Aliyekî rojne, aliyekî maldarî. Baş e wala çok şükür elhamdülillah. Rojîtî jî xweş e. Remezan e benê. Fazla Xudan dikin. Eyvallah. Çi çêdikin bu fitaran çi çêdikin? Xudê me pa me hej me pazakê ser jî kî me me şîvêt xwe yê çêkînî me goştê pazayê çêkirî. Ha goştê lê ez xweş e. Eyvallah goştê lê xweş e. Pazayê li vê goştê vê gele xweş e nodizê. Çawan mesela rızqê xweş pê çêdibin? Tabii heşe ku çê nabe qewe me pê çê bikene tu hem çêdikin hem dikene nav savarê hem dikene nav dewînê. Zadê xweş pê çêdikin. Mesela bu fitayê îro te çi çêkirî? Me qewimeyê çêkî. Hûn her goştê dixwin. Eyvallah em goşt dixwin qewimeyê çêkî me dewîna çêkirî. و دم شفقی ام رابن ساعت ششی دیسا. حتی ششی مرحب ام آوز اپیانه اما نمیجا خود کن دد کبن. ایشی پازیه پازی مزیتن هی بازانی دایه. Gela beresî tibin. Xwedê baş e, Xwedê Teala sabit e. Yani Xwedê Teala muf ev naket. Ama boşa boşa û ne û pê wastîn ama goştê jî xweş e bo fitarê goştê. Bo fitarê goştê xweş e. Me goştê pazê ne ji pazê bêslî em bêjin. Ev pazê giya ye. Goştê wê temîz de goştê wê. Kar û barê gund hatiye parvekirin. Dukela ku ji banê malan hildikêşe, xebera keda jinan ya ser tandûrê dide. Di gund de jiyan ma û heftê carekê em nan dipêjin. Sar e, ema dîsa xweş e. Hema we paza paza xwe dan dikin. Piçûkên me hene. Em rabin sobê xwe dadiqutin. Sobê xwe tilken, nanê didene zelama, çayê çêdikin. Ew çine tana paza em jî mine mal de. Em jî şolê mal dikin, zara xwe dan dikin. Ema yemek çêdikin. Çi yemekan çêdikin? Kom me bêje seytan dî. Em şorba çêdikin, birinc çêdikin, savarê çêdikin, goşt çêdikin. Hema wisa. Peki Remezanê ve çon de bastım Remezan meha Remezanê me. Remezanê jî wala Remezan xweş e. Em yemekê xwe çêdikin. Em dirû ne xwarê mal de. Gelek xweş çêd. Biskit berê çêdiken yê qedîm. Yê di berê yê di berê çêdikirin nihek qewî kes çê naket yê di we. Yê di we nemane. Belê. Wek dî hûn gund de çi şol dikin biharê? Biharê em çine bêrê, em çine sîrkê, em çine mendê, em pêxanê digirin. Belê belê belê. Ama gele zor e bihara. Biharê zor e zistanê? Wala biharê zor e. Zistanê xweş e. Bo me jinka zistan xweş e. Bo zistanê ah wê serê de hûnê tixanî tandî nane dipêjin. Ama dîsa xweş e, biharê nexweş e. Heta va me serê çiyan e. Em çine sîrkê, em çine mendê, em çine bêrê dûr, em pazir doşin. Peki wê wê çiyane jin ne rast? Na wallah na rast. Em saet çarê çine yaylayê saet çarê em rabin hevîr dikin nan dipêjin çine bêrê. Gele zor e. Lebê? Piçûk çirê. Piçûk jî mîn ne mal da xuşkê ta hebin xwe dan dikin. Nebin ew ji gel me tên. Belê. Bêhna nanê germ yê bo fitarê hatine nav hewayê sar de belav dibe. Li derve bereketek dîn heye. Mamê Silêman. Lebê. Te xwe wek pastor ke min bijî bagere. Ê ji xwe bagere a tu dibînî sar e em cemidin. Vallahi. Valla. Min xwe hene paçê û ne sax kerd. Erê wala min e sax be. Çon derbasî zivistanê we? Wallah zivistan normal e. Sala baş e befir hatiye. Keyfa me befê hatiye. Ya îşê me ne xweş e. Xwe zivistanê zêde befir tê îza zehmeta me zehf e. Zorlixî zehf e. Ji wê yanî zor dikeve. Wextê tu bîte zistan Edî hûn gundê xwe de mîne na derkevin çi dîkin? Em gundê de hema gundê de disekinin pazê xwe xwedan dikin gihay denê heta biharê. Biharê jî em derdikevine gunda mesela em giha bo xwe digirin parenî. Belê. Em çine gunda pazê xwe benê 40 roja 50 roja. Wêrê piştî em zever neve em çine zozanê nevirnavê. Wêrê em nêzî du meha jî dimîne wêrê carî em gêrî pojê zevirne gunda. Hûn zozanê ya çi bû? Nebirnav. Warê hirçê eslinde warê hirçê yê. Warê hirçê. Gotî hirç hene? Hirç berî lê hebû. Li he çi nin? Li he jî wela havîna we lê zehf in. Ê bi xwedê te hûn çûne we cihê hirçê lê standiye. Warê hirçê lê standiye cebe. Wela her şev tê kevte çadirên me ji tişmiştê me dixwar. Be heqê ye do. Erê. Ew jî birçî ye. Belê quwet bîte. Serçava. Navê te bi xêr. Navê min Îsa. Ya Îsa tu çawan î çawan î? Baş Canê te sax bit baş im sax. Çawan derbas dibî? Wela baş e xweş e. Zivistan lê re xweş an ne? Zivistan xweş e. Zivistan xwe zivistan ev çend sal bî zivistan çune bî. Belê. Ev sala piçe befr hatiye baş e xweş e. Gêsîma me jî zivistanê befrê ye. Befrê nebitin havîna quralixê heye. Av çunîne, pezê me dimirit. Hekî befr bêt, bi aram bêt, nixte hebin. Gundê me çiya ye? Pezê me çera me xweş dibit, ava me çê dibit. Giyayên me çê dibin. Em gûrey zivistanê karê xwe dikin. Xweş e. Wecî em sürekî li gunda ne. Havîna em çine zozana. Wecî jî hema em sürekî li gunda ne. Hûn nerazî nîn gund? Na wela em nerazî nîn li gund. Gund gelek xweş in. Wilo bêje ewa çi gund e, çi heyat e, Ne Xwedê bira heyata me xweş e. Bab û kalên me li va gunda mezin bîne. Ê em jî eyne digirayê wê. Gêşma me xweş e, em pezê bi xwe xweyî dikin. Pezê me maşallah vêrima û baş e. Zalam bêjin em jiyana xwe razî ne gund ema wê de hene ew dayikan nanit pêjît em razî nin bêjin em jin razî nin kanê em biçin pirsaken kanê ew bo bo we got. Belê dayê wê derê me gel zalama taxut ew got em jiyana xwe razî ne tu dibêjin na wela em jin razî nin. Wallah nexweş e. Êdî em jî bixmiş bîne êdî nexweş e. Her kes ey çûye şehrê êdî kes nema li gunda. Zor ketiye bihara em mîne tinê. Kes çûnî ne yardima me biket. Em jî tinê ne li gund û cûrê me nevê nexweş e êdî. Peki wextê te şehre bi tê çi bike? Şehre wallah ez çi jî nakem ez hema rîme xwe eyalê xwe xwe dan kem. Hema hind. Êma betalî xweş e. Wallah xweş e bo çi xweş nîne. Lêre tu zanî vêrê biharê çend zor e. Dê zelamên me rabin erda girin dê pazı ben çin em ê siharê çin heta êvarê em nayne malê dixwe. Ji bo mêran roj di nav dîwarên sar yanî gowan de derbas dibe. Lewra wan rojan li çiyayên Nordizê şahiyekî pîroz heye, êşa zayînê. Mêjê dema memê bi tê di teşkerê darekî dikeve nava rêya. Ew dara hanê darekî xurmê ye memê ye memê ye. Memê tê divite mêvanê tê li eşê ye memê ye. Yanî dinyayê de dewlemendiyê wiha çinîne. Çi ye ew? Dinyayê de hemû pazan em zanin 13 parsiyê wan hene. Eh, 13 ne. Lê pazê lê re yê nodizê. Yê nodizê. Yê wê mintiqê tenê 13 ne. 13 ne. Yanî ew tiştek ecahîbî ye. Eh, eh. Yanî ew jî bereketek e, gerçek bereketek. Eh. Ey tu bû me bêje. Eh, bereket e yanî hem ji çi ye mesela em bêjin vardiyeta çera wê xweş e. Yanî mewqiyê wê xweş e, ava wê xweş e ji wê re yanî ew mesele ji wê re ye. Mesela e, cihê pazî ye nodiz cihek fireh e berfireh e, avê tê xweş in, zozanê tê xweş in. Heke tu havînê bê zozana belkû Xwedê kete nesîb tu dê bînî mesela av deravê tê û kaniyê tê gelek xweş e ji wê re ye yanî ew paz heywanê yanî daha çêd be delal daha meqbûltir be daha zexin be. Mesela toma goştê wî belû ye. Yani e, vallahi tiştek yani me fikir dike çan çêdibe. Bu mesela 13 pasi. Bu berane çi ye? Ev berane. Ev berane ek tehlu e navê wê. Eh, ê jî maziye navê wê. Ev hem maziye eh, ev maziye ev tehlu e. Tehlu. Tehlu. Tehlu mazi. Eh, eh, kê navê wê heye. Hır hır. Eh, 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 eh. Gelî temaşanan ew mehene 13 parasyon hene. Ah, 13 ne. 13 ne, 13 parasyon hene. Dünyayê de heme deran, heme cihan bazê wan 12 parasyon. Yaku parasyon insan. Eh, eh, eh. Ama ew mehe meha nodizê ye. Yani ya wê mintiqê ye. Eh. Pazê nodizê yê heqîqî He. havê riser e. Kîş Yê riser Ew e? haş bavê ne mesela haş bava he. Ba bera xwe dete me. Haş bavê Ew 13 parasyon. şiba havê şiba vê şiba vê ha bera xwe de evê riser ew e nîne. Ha evê hû. Ew e mesela Ha ha mesela ha riserê heqîqî ye. Or befir çi nebî me gele ew adî kêşa. Belê. Me gele derdê befrê kêşa. Eke befr hebit em sıkıntiyê nakêşin. Ha biharê de av zehf bin, çere dê şîn bit, dê paz sağlıqlî bit. Lengî nanga bîxe tucara berê xwe nedida. Ji wî rê mesela bihar nedibî çê nedibî. Heke ne her sal tatin hîvî ji me dikin pîre me hey me nedida. Ne inşallah binyatê wî xilas nebit heyfa wî. Binyatê wî xilas nebî inşallah. Heyf e. Belê. Herê. Pazê nodizê bo çi naw denge bêjne 13 pasyon he. Pazê nodizê meşhûr e, pazê nodizê baş e. Ez lomê çerê ne, ez lomê memleket ne. Memleketay xweş e. E memleket xweş e, çerayê xweş e, avê tu xweş in. Ji wî rî pazê wê baş e. Goştê wî jî meşhûr e. Şîrê wî meşhûr e. Pêxanê wî meşhûr e. Hema insanê nodizê hemî jî meşhûr. Xudanê wî jî meşhûr. Xwedê hema xudanê pazê jî meşhûr. Yê berê zalamê berê gelek baş bin. Tefaq bîn va gundan yanî Ne debara çon heqeten? Xwedê debara me îsale qirintik bî. Av befir çune bîn. Belê. Befir par nehat sena avê. Par dinya nodiz hema reş bî reş. Ji wê çendê giya çênebîn. Belê. Bereketa nodizî jî befr e ya doxoyê. Belê. Bereketa me ya doxoyê befr e. Befr nebît hem paz hem giya Genim çok çünkü genim o êdî xwe naçîne Xwedê hema gelira me se aha bipaziye. Ma pazam baya Xwedê 13 pasiyo here demek ki ev Wallahi me tizan wed bêjin me xwe ne hejmartiye. Belê. Ama pazên û dizê meşîre Sinan abi. Belê. Eh. Heylê dînem goçiya bilinde te nabînim Hey te nabînim Keçê heyra min got gul sor bûne naqetînim Hey naqetînim Li ser çavê te ye reş û belek Tu car dila nahebînim nahebînim. Bedewî Hekariya heqê dike li ser min te şahid be Deşto zoza lo çiya û banî Hê lo çiya û banî Saat xoş, saat xoş. Kesê heyra min got Pazê zozanê me çerandî me çerandî. Tu bû hez zelûl bêje. Ku zelûl? Gela zelûl bêje te dilê me sot. Ya. Agir berdo dilê me gerçi baş jî bêjim hez ke. Te baş kir çünkü sonra te agir berdo dilê me pê dengê xwe zelûl. Dengê meşhûr e. Navê te çi ye? Hemze ye. Kê bêjî meşhûr e? Wala milet wed bêjî bêjî dengê te xweş e meşhûr e dengê law ser te ye. Tu çi dixwe ha dengê te xweş bûye? Xwedê dengê me pê pê xanê û pê jê gunda law bûye wedî Doştan e coğrafya qader e dibêjin ya ji doştan tê te me. Xwîna me da heye. Kesê heyran gotê berin diro dorgêrandî dorgêrandî. Ew berxên taybet dest bi hatina dinyayê kirine. Her berxek li vê erdnîgariya dijwar mizgîniya pêşerojekê ye. Divê mirov wek zarokan li wan binêrê, wan biparêze û xwedî bike. Berxê min berxê reş e min çerandî erdê reş e Berxê min berxê reş e min çerandî erdê reş e Tu dikê tika berxê min ho ho Xwedê da min Tu du koka berxê min ho ho Xwedê da min Bizinê şîr bide min aqlê serêm gelek xweş e Bizinê şîr bide min aqlê serêm gelek xweş e Tu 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 ka berxê min ho ho Xwedê da min. Gundê Akakê gava roj li pişt çiyan winda dibe, agirê tandûrê sifrên fitarê germ dike. Spîbûna berfê cihê xwe dide tariya şevê. Lê li paş tenê deng dimîne. Destana bêdeng û çiyan, pez û mirovên ku li ser vê axê bê jiyanê ve hate girêdan.